Mihdîn Hesen ez têm naskirin bavê Hesen ji xwe ez muwelidê 72 dowa me. Ez li gundekî hatim dinyê navê gund Xirabreşkê girêdana wî gundî jî bi Dêrikê ve ye. Ez li malbateke welatparêz ez hatime ser rûyê dinyayê. Di wir de belkî piçûkaniya xwe min bêhtir di wî gundî de derbas kir. Gund Gundekî pir xweş bû bi rastî jî. Heta niha jî ez wî gundî dizekirînim. Ez 12 13 salî bûn em ji wî gundî derketin. Yanî em hatin li wê dê ji xwe em pênc bira bûn. Hingî wedeyê yanî weda feqîrtî di meselê de hebû. Xwîşka min li Qamişlo bû. Got em dixwazin hûn werin Qamişlo ji bo bêhtir karibin kar û xebatê bikin. Lê hatina me bi rastî ji Qamişlo barekî giran kete ser milê min taybet emrekî biçûçik da ji bona malbatê bêhtir ez ez karibim malbata xwe xwedî bikim xwedî lê derkevim. Birek ji min meztir jî hebû. Lê bêhtir barê giran kete ser milê min pir ezab bi rastî jî biçûkaniya xwe de. Yanî barekî zêdeyî taqata xwe zêdeyî emrê xwe min kar kir. Him di aliyê himaltiyê de ma kar kir, him serderasa bûn, him jî yanî bi rastî jî ezabekî ezab gor taqata min a biçûkaniya min de ez pir ezibîm di jiyana xwe de. Yanî me kar û xebat pir kir. Me li vê dê em cem camê re me kar kir, em talî jî em gihane merhelekê yanî emir teqrîben çêbû teqrîben 20 salekî ji wa de piştî 20 salekî jî bêtir me karîbûn em yanî min dixwest bêtir yek ez herekaya ez karibim hinekî wilo tevgera em hebû ez karibim. Ez pênc sala cemekî Helebî şixulîm yekî Idlibî bû, digotine de Ebû Ebdulqudûr Beg. Ez pênc sala li balê mam. Hinekî min kar fêhm kir, bêhtir karê ticaretê min fêhm kir. Îca ez ez min dest karê ticaretê kir. Rasta malekî piçûçik min hebû, min dest bi kar û xebata ticaretê kir. Wekî dî jî çûn û hatina min bêhtirî xwe aliyê yanî ticaretê de me ew kar kir, kar û xebata xwe me kir. Yanî emir me got 20 salekî di wir de jî ji xwe bêhtir yanî ji bo naskirina min di aliyê Tevgera Azadî de min li wê dirê bi hevalên carek dido birê min rê mezin re derbasî cem min malê bûn. Yanî ez behsa welatparêziyê bikim çilo me ji xwe berê de welatparêzî di malbatê de hebû bes ê me bi nisbe ji me re yeke xort me welatparêzî wilo me nizanibû çi heye çi tune di aliyê welatparêziyê de bi rastî jî me me nizanîbû yanî tiştê me nas kir bêhtir ew di rêya kadro de kadro xwedê min nav ji bîr kir lê carek di do hat cem min malê lê bi rastî jî Sekna wî kadir wî, rûniştina wî, xwarina wî, vexwarina wî yanî bi rastî jî ne tişbeha kesê di civakê de yek em bêjin kesayet min yanî bandora wîna li min bû. Min digot ev ji ku dê hatiye ev çima şêwazê wî, exlaqê wî yanî ne tişbeha yê civakê. Bêhtir girêdanan pê ve hate girêdan îca min xwest dixwazim ez zîde bibînim yanî her fetre fetre rêya xwe min dixist. Carekê hat me sohbeteke baş pevre kir. Bêhtirî xwe hingî de bêhtir aliyê berxwedaniyan 82 berxwedaniya zindana bêhtir ew bû belavok bûn tiştê wilo yanî ser welatparêziyê bêhtir karîbû yanî ji min re bêhtir zelal bike kesayet çilo xwedî li welatê xwe derkeve çilo karibê xizmetê ji bo welatê xwe bike. Hinekî sohbeta min û wîna dûr de çêbû. Bi rastî jî ez kêfxweşîkekê min ew fikir nas kir yanî fikra yanî şagirtê Rêber Apo min min nas kir ez gelekî hêdî hêdî ez pê ve hatime girêdan û hejêkirineke bi rastî bi rast yanî bi dil ez min min dixwest min gotî ez dixwazim te re kar û xebatê bikim mecal heye guherê yaw Ji xwe em genciyeke te digerin tu me re kar û xebatê bikî. Kar û xebatan pê re çawa bû ew derî carna serokatiyê deng dişiyand ji bo milet sî bekerê sîdî bûn. Ew sîdiyê mezin bi wirê gelek nas dikin ê ew li ser matora ser biskilêta em tax ta digeran. Teban dizî bû me civîn çê dikirin. Ji bo serokatiyê gotinê vîna ji bona milet. Kar û xebata me ev bû bi rastî jî yanî heta fetreke xweş çêbû. Dûvre jî ew arîkariya em tişûnê de jî arîkariya pembû bû, arîkariya nîska bû. Me milet top dikirin. Em çûn arîkariyê heta emir giha teqrîben bêje em gihana 87 wa de bêhtir ez ketime nav kar û xebatê de heta giha notî jî yanî bêhtir me hêdî hêdî min dixwest bêhtir ez rêxistinê nas bikim. Ji xwe şensekî herî mezin ji min re bû 91 de 15 tebaxê de Çûna min got milet dixwaze yanî herê serokatiyê serokatiyê bibînê, serokatiyê dixwast milet bibînê. Şansek li min bû ya rastî jî ez wê bi tarîxa de wê rojê ji bîr nakim. Çûna me ya ba serokatiyê ji 15 tebaxê bû, 91 de bû. Di wir de bêhtirî xwe giraniya xwe wexta em çûn bêhtir min dixwest bêhtir vê fikrê nas bikim. Min şagirtê Rêber Apo dîtibûn. Lê wexta yek herê Rêber Apo bibînê bi rastî jî yanî me qî nedikir, me bawer nedikir yanî ez rêberekî yeke Rêber Apo ez bibînim yanî. Ew jî şansek bû, xiyalek bû ji me re û bi rastî me bi cî anî. Çûna me li wê dê hingî nûka hevala Sekîne Cansîs nû ji hepsê derketibû. Ew jî şansekî me bû civîn ji me re çêkirin, hingî bi tirkî tiştekî terceme dikirin. Di wir de bêhtirî xwe heval berî serokatiyê were jî hevalê kampê jî civîn wilo em milet top dikirin û ji milet re diştexilîn. Ê şansê min yê min hevala Sekîne ew xurfa em tê de ew yek konê em tê de li wê derê bêhtir ji me re ser jiyan hingî nû derketibû ser ji me re diştexilî. Ji xwe ez heftîkî sax li wê dê mam. Û bi rastî jî xwesteka min hebû ez nevegerim yanî ez li wir bimînim yanî bes berê jî li gotin hevala ew got hevalê te dî me grûpek bi xwe re biribû got hevalê grûp anîn hemî jî vegerin yanî vegerin kar û xebat na tê xwestin nav milet e bêhtir perwerda herî mezin nava milet e hûn bikin yanî serokatiyê got divê hûn vegerin ew grûpa we anî divê hûn vegerin. Bi rastî em vegeriyan. 93 de em piştî em vegeriyan teqrîbe du sala ez zewicîm. Ez zewicîm û hîna jî karê xwe me berdewam dikir. Ew karê wê dê jî hingî me got jî bêhtirî xwe pambû bûn, nîsk bûn, hevalên berê çûbûn tevlî şoreşê bûbûn. Yeke grûpekî me ava kiribûn, me xaniyê wa ava dikirin, metbexê wa bana, heka xaniyê wa bana, seb bû tiştê yanî kar û xebata xizmeta me dikir ev bû yanî. Bêhtirî xwe giraniya xwe me da vêna yanî ew ev xortê me bêhtir em karibin welatparêziyê wa bidin fêbikirin, em karibin em bêhtir em girêdana wan bi xaka wa re. Lê bi rastî jî dijminek li ser me kar û xebat kir, em yeke hepsekê de bûn. Dewleta Sûrî, rejîma Be'es bi rastî jî em kiribûne hepsekê de. Yanî em bê her tişt bûn yanî yanî ser bê miletê me ecnebî bû, mektûm bû. Yanî mehrûmê her tiştî kiribûn. Di aliyê loxetê de, aliyê ziman de, aliyê çandê de, aliyê her tiştî de dijî wêna Yanî me nikarîbû bi rastî belkî tê bêriya her kesî rîbaneke ke distê me de bene Newrozê de ke dayîkek bene xwişkek bene ew rîban jê dikirin lê yanî çawa hebs bûn girt yan lêdan bûn rastî jî êşandineke êşandin bû rejîma Be'es serê gelê me dikir yanî zordarîkeka sala serê vî gelî te kirin yanî. Lê dîsa jî gelê welatparêz gelê ev fikre nas kir bi rastî jî gelê yanî miletên ev fikre nas kir gelek yana bexîtî nekir yanî. Zarokê xwe tevlî şoreşê kirin. Tê bîra min 91 de wexta em li 15 tebeqê bûn me bi çavê xwe dît yanî. Bi dehên welatparêza destê zarokê xwe digirt, danî diyarî serok dikirin digot ev em didin şoreşê. Yanî miletê me bi rastî jî fedekar bû. Yanî miletekî çawa min ji te re bêjin yanî bexîltî nekir alî şoreşa Tevgera Azadî de bexîltî nekir. Ez yek ji wa kesa bûm yanî min bi rastî jî tiştê min nikarîbû ez bikim. Min hişt zarokên min bikin. Min hişt min mecal da wa ez nebûm qelem pêşiya zarokê xwe. Ji xwe xalê zarokê min yê destpêkê navê kar û xebatê dikir Rûbar Cizîrî navê xwe yê malê Berzan bû ew 95 de şehîd ket. Bêhtir ez û wî hevaltî ke pir me bi hevdû re yanî em hîna xort bûn em hevalê hevdû bûn yanî me kar û xebat gelek jî pev re kiriye taxa Enteriyê de mehatê de taybet. Ew ne tevlî hevala bû 95 de şehîd ket. Ez şexsê wî hevalî de Ez hemî şehîdên Tevgera Azadiyê ez bîr tînim û rêzgirtin bejna xwe li ber hemî şehîda ditewînim. Bandora wî ne li me bû bi rastî jî me mal bêhtir vekir, bêhtir aliyê rêxistinî de. Me got jî ez şexsek bûm yanî tiştê min nikarîbû ez bikim nava vê tevgerê de me hişt zarokên min bikin yanî me mecal da zarokê xwe. Serbilindayî di keçê min tevlî bûn. Yek 2016 şehîd ket Şengalê, Canwelat her kes nas dike û ya dî jî heta niha jî serê min pê bilind e nava tevgerê de ye. Kar û xebata me berdewam bû heta em tiştê erkê dihate ser milê me bi rastî min karê malbatê jî dikir yanî û him karê civakê de jî ew xizmeta min dikir jî yeka min got jî yanî Tiştê ez bûm arîkar bi hevala re yanî ev bûn bekerê CD bûn belavok bûn arîkariya nîska bû arîkarî me top dikir nav malbata de wereqe bûn deh wereqe bûn 15 wereqe bûn ew jî carna jî wela em çûne mal ne tê bîra min zarok ne ala wilo şerbik çêkiribûn ala cebha ser danî ribek ribek nîv wereqe dixistine tê de me hene em çûn digot ev jî arîkariya min. Rastî jî ev rêxistin bi arî yanî bi çawa bi keda bi civakê civak xwedî li vê kedê derket, xwedî li vê tevgerê derket bi hemî şêwazî him di aliyê xortê xwe de bexîltî nekirin him jî de'm û arîkariya gor taqet û imkaniyê xwe yanî bi vê herekê re kirin het û bi dihên malbata Qamişo de nas dikim di Qamişo de ev rêxistin ser milê wan fero bûn û şehîd jî pir danîn û ked pir danîn û hebs dîtin. Lê gor taqet û imkaniya xwe bi rastî jî me yeke şexs em ketin nav kar û xebatê de him jî me got jî yanî ew barê malbatê jî ser milê min bû malbat jî xwe dî dikir ez pir teebî me got jî wela di emrekî biçûçik de Min zêdeyê taqata xwe min min hemaltî dikir yanî her kes zanê hemaltî çuwalê çuwal çilo yanî sed kîlo zêdî sed kîlo jî zêdî taqata xwe lê feqîrtî me me dihemila me digot em karibin gavna bavêjin ji bo bêhtirî xwe ji malbata xwe yanî ez ez pir aliyê malbatê de bi rastî jî gor tu erka te hate ser milê min hin aliyê rêxistinî de civakî de min kar û xebata xwe min berdewam dikir hem jî ji bo malbatê jî Me kar dikir. Heta fetreke xweş tê ve çû. Em piştî wêna me got em me dest ticaretê kir. Piştî ticaretê jî îca me sûkê de bi rastî jî me dikanek me sûkê de vekir. Dûr de rizqê me fera bû bi rastî jî Xwedê Teala derê ferecê ji me re vekir yanî Karekî baş em belkî deh sala sûka Qamişlo de zîdî deh sala me bîdaat danî ji him ji ji Misêbînê em carna çûn him ji Şamê him Helebê me çek danîn me difirot yanî me cimlê jî dida karê min çawa bû me ribeheke hindik bes bîa serî min lo ev kar dikir bi rastî fetreke xweş ez me kar û xebat ticaretê de kir dûv re jî Ez ji malê cidwa bûm. Niha dera li tê de şixulim. Xanîkek çûçik bû me kirê kir. Me çend sala me kar û xebat kirî de min xanî ji xwe re ava kir, min siyare kirî. Hinekî derê ferecê ji me re vebû. Yanî ew hinekî ew rihete ew te'b û rezîltî. Rastî jî wilo bû yanî ê ê karekî bike Rebbil Alemîn Azze we Cel derî derê xêrê jêr diveke ji bo kar û xebateke însanekî paqij kar bike yanî em bi rastî jî em teebîn bes piştî teebandina xwe jî me hinek ferecî yanî derê ferecê dît yanî em gihana merhelekê hem jî min xanî ava kir hem ji xwe siyare kirî hem sûkê de dikan hebû. Em dîsa jî me got him di aliyê kar û xebatê de û him jî di aliyê civakê de gor ew taqet û imkaniyê hate serê milê me, me kar û xebat kir. Yanî kar û xebata em bêjin bi rastî jî carekê min min heval vê dê em em çûn heta bi Heleb min birim siyara xwe. Li wê dê jî numera siyara min girtin. Siyara ne ser navê min bû, ser navê yekî dî bû. Ji min re got, got tu çûbûyî ku dirê? Min got neçûma ti dere. Got belê va siyasî li te digerê. Te çûyî Helebê, te kar nekirina? Min got na min kar nekirina. Got belê. Elûm ez pê hesiyam ê min bêşînin bi rastî jî. Cih de min çû siyara firot 25 hezarê xisarên gî. Me bi sêsedî kirîbû me da 275 hezara tê bîra min. Pîkabeke Mazda cem bû. Me firot. Û belkî meheke sax jî ez ez ji dervî malê rasam yanî bi rastî jî tim jî dihat li min digeriya. Ew jî bi hikmê pera me me yek dît me pere danê de heta ew çav ser me dûr kir yanî. Lê dijminek bi rastî jî rehm û şefeqa tune bû yanî. Lê me dîsa jî yanî ew xwesteka min îrada min qewîn bû yanî min ji bo tiştê min dîtî di nav vê rêxistinê de Min dixwest şev û roj jî ez bikim yek min digot hindik e yanî ê ji bo kar û xebatê jî bi rastî karekî karê dihate dihate kirin nava civakê de yanî ew bi wê fetrê de ew kar dihate xwestin bêhtir karê me kirî yanî ji em bêjin naskirina min ji 77 heta yanî 77 heta 76 a wa de yanî ez me ev rêxistin nas kir. Û hêdî hêdî em yeka gotî heta gehene merhela îro em tê de jiyan dikin yanî merhela merhela yeka gotî yanî ew şoreşa Tevgera Azadî bû lê şoreşa Rojava jî ser me de hat karekî bêhtir min di nav şoreşê de şoreşa yeka gotî bi ziroka yekemîn wexta 19 Tîrmehê di Kobanê dest pê kir me ketin nav kar û xebatê de. Ji xwe tirs, tirsa herî mezin çawa bû, bi rastî jî carna min civîna de çûn, me carna me sê cara ew cihê civînê me dixeyirand. Yanî ne cihek em ê çûbana yani hevalekî me deqekê xirîbana me cihê civînê diaxiran, me me dixeyirand. Yanî civîn me cihekî dî çêdikir. Carna belkî rojna tê bîra min em sê mala me digeriya heta me cihekî em civînekê de çêkin. Me civîn çêdikir. Te derzêkek avêt bana ji derve his nebû. Yan di doma sê danîne ji derve. Yanî hemî tirs bû, hemî ezab bû. Me çawa yanî bi rastî jî ew hevalên civîn bi rê ve jî dibirin. Yanî em hezir bûn, em tirs bûn. Yanî me di hê cara me dîtin yanî carna jê carek dîsa jî ser me dora me tewiqandin bes baş bû hewş di derî bû ser bên hevala derî dî ra xwe xilas kirin yanî hevalek hate girtin belkî ew hevalê civînê de belkî dehê ve sê ve jî yanî bazan ne me nikarîbû em îde di malê xwe de razin yanî bi rastî jî ezabeke ezab bû yanî di ziman Qedexe bû, çand ê xasan îca di nava milet de di belevoka bi zêhnê belevokê kurdî, di bekerêsî bekerabînê, dengê serokatiyê, dengê Kurdistan. Yanî bi rastî jî nava karê me zehmet didît ev bû yanî bi tirs yanî me kar ne bi rehetî dikir, bi tirs bû. Karê me civakê de nav tevgera azadî de wexta kar û xebat hate kirin ev bû yanî bêhtirî xwe aliyê Yanî ne tiştin yanî çawa sîxurê xwe di her derî de çêkiribûn. Yanî kedî kîjan taxê de sê çar sîxurê xwe danîbûn. Yanî sîxur çi dibêjim ew ê aliyê istixbaratê xwe danîbûn, mîtê xwe danîbûn. Xeştin yanî ew kesê bêdemîr û bêwijdan yanî kar û xebat ji bo rejîma behs dikirin. Yanî bi destê wan em hatin girtin jî yanî bi rastî jî. Ya vana heta niha jî yanî hê jî Berê jî gotine bav û kalê me gotine kurmê darê ne ji darê bê, firmana darê tune. Şoreşa Rojava de 2011 û 2012 bêhtir em nav kar û xebatê de bûn. Tiştê dihate xwestin ji xwe îmkanî herî zeîf yanî tê bîra min bi rihên gelê şoreşgerî di wir de hate spatkirin. Her kes bi rastî jî tevlî şoreşê bû yanî çi erd ki hate ser milê wana bi kar tanîn yanî çawa piştî valebûna rejîma Be'es dixwest bêhtir werê dagirtin ew cihê rejîmê werê dagirtin ji xwe menatiqnê me Rejîmê şertê de çêbû me menatiqê xwe ew qewitandin piştî qewitandin ew valebûn bêhtirî xwe me karîbû em çilo dagirin yanî çi şêwazî em karibin dagirin yanî me dest çawa kir destpêkê yanî bêhtir aliyê hevgirtina parastina civakê de xort û keçê me ya rastî jî destpêkê Imkanî herî zeîf ser hewaciza bûn û civak parastin. Ê me bêhtir karibûn em çawa bikin karibin em ewa nuqta bêhtir were dagirtin. Me dest kar û xebata komîna kir yanî komîna û mecalisa tê bîra min yanî taybet taxa Enteriyê de ji her tişt hat avakirin. Yanî komîna yekemîn Şehîd Mezlûm taxa Cirnikê de hat avakirin ew ji bi Enteriyê ve girêdayî ye. Di Rojavaya Kurdistanê de komîna yekemîn bû. Malê gel di Enteriyê de hatin avakirin. Heta ziman medresek hebû. Yanî ew xanîkek bû. Yê destpêkê taxa Enteriyê de me ava dikir. Em li wê dê me dersê kurdî di wir de hevala didan. Ji xwe malê gel jî hatin avakirin ji bo xizmeta civakê û ji bo şaredarî û ji bo xizmetê. Yanî evane hemî jî em me kar bi wan re kir yanî bêhtirî xwe Aliyê komîna de û di aliyê mecalisa de û di aliyê ser hewaciza de yanî me tevlî hemiya jî em dibûn. Heta tê bîra min jî yanî me çawa kir yanî bêhtir me giranî xwe da te dît me got civak. Birêxistina civakê yanî komîna ser esasê werin hatine avakirin milet werin birêxistinkirin. Yanî ew valebûna di mentiqê de yanî werê dagirtin û ji xwe cebhetina sira Yanî hatibûn heta nîzîkî me yanî şer berdewam bûn menatiqê me de yanî çete hatibûn heta gihabûne yanî Beyazê tê bîra min em komîna yeke komîna taxê ji xwe sal û nîvekê jî min îdara komînê jî kir taxa Mihetê de me li vê dê hemû endamê komînê em li vir çûne Beyazê me parastin dikir dora me dihat yanî Komîne her tişt bû bi rastî bingehekî esas bingehê civakê komîne bûn. Me dest komîna kir, me komîna ava kirin, me malê gel ava kirin, me hewacizê xwe danîn. Kar û xebata me got taxa Enteriyê de yanî bi rastî jî bêhtir her tişt hate avakirin taxa Enterî. Heta asayîşa yekemîn tê bîra min civîna yekemîn de yanî Ew Ebû Mezlûm rabû ser xwe, yekemîn taxa Enterî de ya asayîş ew bûn. Dûvre rehma Xwedê lê be hevalê Haşim bû, Ebdê Xelo bû. Ez karim ser bi nav kim. Sê kes bi taxa Enteriyê de ya asayîş evana dest bi asayîşê kirin. Yanî ez çi bêjim min kanî herî zeîf lê bi her tişt Bi rastî bi rihekî welatparêzî, bi rihên gelê şoreşgerî gelê me bexîtî nekir. Her kes tevlî vê şoreşê bûn. Hêdî hêdî bêhtir ferehtir bû. Yanî civak bêhtir ferehtir bû, bêhtir hêz hate qewînkirin, bêhtir tevlîbûn çêbû, bêhtir xorta xwe lê girt. Him hêdî hêdî heta ji xwe heval Lewend, Serhed û Lewend evana bêhtir hevalê Seydo ji xwe niha bîranîna wî ye. Yanî siba yeke bîranîna grûpa hevalê Seydo em wî jî bîr tînin di şexsê wî de hemî şehîdên şoreşa Rojava yê ketîn em hemiya bîr tînin wan hevalê şehîd ketî. Seydo bû dûvra heval Xebat Dêrik bû evanayê destpêkê hatin ji bo bêhtir birêxistina civakê bêhtir her tex û tex bêhtir hereke çêbibe daliyê em bêjin parastinê de. Lê gelek hevalên mêrxas, gelek pekrewan bi rastî jî dê keda we bi rûmet heye. Ew hemî şehîd ketin. Me gelek hevala re kar û xebat kir ji aliyê mecalis û komîna de. Hêdî hêdî em ketin yeke gotî 2013 jî ji xwe 2013 jî rojeke xemgînî bû ji me re taybet yeke malbata me yanî. Yanî di wir de 15 heyva deha 2013 11 hevalê me Til Elo de şehîd ketin. Nava de birê me hebû û kurê xwe ha me hebû. Sibha eydê her du pev re şehîd ketin. Yek. Zavayê çar heyva bû, yê dijî çar zarok dûvxweştin. Bedelê giranbuha yanî gelek me dan yanî heta hêdî hêdî ew me nûka me xwe ava dikir. Hingî jî 2013 heta cil nebûn yanî cilê YPK'ê wana nebû YPC nebû ji xwe YPC vê telê hate avakirin. Lê tevlî hevdû bûn yanî carna bawer bike dihate xwestin keçika min a mizewec hebû me yanî me digot ji bo çawa tevlîbûn yanî hingî di eşaîr û adat û teqalîdê me civakê de yanî zarokê xwe tevlî nedikirin. Lê tê bîra min yanî canwelat keçika min ya şehîd ketî Sîlahê min ê malê dibir wexta carna Turan çê dibûn sîlah jî tune bû. Yani ew manê zeîf bûn. Sîlahê min ê şexsî bû bawer ke pê diçû Turan diqedimandin. Me zarokê xwe tevlî kirin. Me got ji bo xatirê yeke gotî em wexta em zarokê xwe em tevlî bikin em karin bin zarokê alemê jî tevlî bikin. Yani bi rastî jî ev bû yani niha ya ya mezbût ya ya pêwîst ev bû yani. Wexta tu îro tu mala xwe bi rêxistin nekê û tu nikarî mala cîranê xwe bi rêxistin bikê. Yanî berî her tiştî me ji mala xwe ji vê rêxistinê destpêkê de ji me naskirina heftê û 80 û 86 a 87 a de me ev rêxistin nas kirî heta niha min li ser piyan e. Tiştê dihate xwestin karê xwe bat nava civakê de bi rastî karekî me tiştê erkê dihate ser milê min me me kar û xebat dikir. Yanî hevalê Hevalê Mûrad li ser taxa Enteriyê disekinî. Ji xwe hingî de bêhtirî xwe me got aliyê rêxistina civakê yeke komîne û sazî hatin avakirin, malê gel, şaredarî, zimanê kurdî, parastina civakê, asayîş evane hemî ji taxa Enteriyê de hatin avakirin. Yanî tê bîra min hê ti dera de nehatîbû. Ê birûskeyeke rast e, birûska yekemîn serhildana bi rûmet Kobanê dest pê kir. Her derî hate belakirin bes navend û saziyê di Qamişlo de hatine vekirin yekemîn taxa Enterî kelha berxwedanê bû. Em di hemî dera de yanî em bi rastî jî me mala gel ava kir rehma Xwedê li bavê Hogir bê ew jî bendavê şehîd ket. Bavê Hogir bû ya dê Feslê bû ya dê Henîf bû ya Nisrîn bû ez bûm sê çar kes bûn elemê henekê xwe me dikir. Digot çilo va mala ava dikin û komîna û mecalisa heneke xwe pê dikin. Digot çi ne yanî. Ê biner giha çi merheleyê îro em kane kane çi merheleyê destpêkê me got imkanî herî zeîf em nav kar û xebatê de bûn. Hêdî hêdî me xwe berferehtir kir yanî. Me xwe berda bajêr de. Me xwe berda bajêr de hevalê Îbrahîm rehma Xwedê lê bê hevalê Îbrahîm jî şehîd ket. Ji xwe berî niha me got me bazirganî dikir, dikanê me di sûkê de hebû, me bêhtir me sûk bêhtir nas dikir. Ê heval Îbrahîm got rêya te de em dixwazin bêhtir em Qamişlo bi rêxistin bikin. Çelo bi rêxistin bikin yanî em sazî û navenda çêbikin, em yekîtiyê wa çêkin, yekîtiyê ticara çêbikin, yekîtiyê helaqa çêbikin, yekîtiyê Yanî her yekî tiştî tixesaseyî çi ne em pê ve girê bidin. Heta jî me grûp çêkirin ji bo parastinê yanî çawa yek parastina dikana, parastina yanî her mala xwe mirtah bin. Em bêjin bedela terafîkê niha terafîk heye me çend kes eyar kir bo munezem binezimênin taxê de. Belkî 15 20 xort me ji bo parastina giştî Qamişlo de. Ev hemû jî hevalê Kar dikirin hevalê Îbrahîm ez pê re bûm. Min îdara Qamişlo giştî dikir ya haristbûna wê û paristina wê ne û tiştê wê ne. Heta jî me yanî em tomîn bûn, em parastin bûn, em her tişt bûn bajêr. Tu kes tune bû. Yanî grûpê hindik bûn. Ya ku du do sê heta hêdî hêdî berferahkirin me hate çêkirin. Bi rastî jî yanî Em îca çawa em arîkariyê nava çi digeran? Her dikaneke sed wereqa 200 wereqa dida ji bo we herese. Ew heresê parastina sûkê me ew jî dikir. Heta me çend kes eyar kiribû ji bo tomînê, me çend kes eyar kir ji bo paqijkirinê, ji bo çopî ma çopî nava bajêr de, me çend kes eyar kiribûn ji bo ereba binazimênin. Yanî karê me hêdî hêdî bû. Yanî bi rastî jî me hemiya de me cihê xwe girt. Yanî gelek heval belkî niha me bibînin jî û zanin çilo me bi ezabekî bi imkanî herî zeîf heta em gihane vê merhelê. Merhelek bi rastî jî yeke gotî hêdî hêdî alem îca çawa bû dît rastiya civakê dît rastiya me dît em çi kar û xebatê dikin. Piştî wêna îca hemlek çêbû ew tê bîra min rehma Xwedê Nûredîn Sofî bê. Nûredîn Sofî seferberî hat elankirin ji bona çi ji bona Şingalê. 2014 ew şerê Şingalê de çêbû, te dît komkujî û yek fermaneke dî li serê we hate kirin. Hevala got, heval leza xwe bikin, bêtirî xwe em karibin wî miletî qezenc bikin, em karibin em em bibin arîkar bi milet re yanî. Wela Qamişlo de me gelek siyara eyar kirin ji bo çûn û hatinê. Ji bo em wan bînin, me kon ava kirin rê de ji bo tenduristiya wan a me birin qismek me bi siyara siwar dikirin, em me birin kampa Newroz. Yanî heval Nûredîn Sofî ser wî karî disekinî bi rastî jî. Tê bîra min em carek di do saet sê bi şev çarê şevê me nan dibir. Yanî em tiştê dihate xwestin di alî Şingalê de bi rastî tê em ew karekî yanî gor taqet û îmkaniyê xwe ji bo Şingalê de Ev hate xwestin me ev kar jî kir yanî em hevala re jî bûn alîkar. Wekî dî jî ji xwe Em pir ciha de jî me cihê xwe girtî yanî Şingalê de ji xwe me got piştî Şingalê jî em hatin em hatin hêdî hêdî em hatine dîsa nava bajêr de bêhtir em karibin parastina bajêr bikin bêhtir karibin kar û xebata xwe bikin. Ji xwe 2018 jî ew dagirkirina ser Efrînê jî em yeka gel em Em tevlî wê jî bûn yanî em çûn tevlî wê bûn wê berxwedaniyê bûn berxwedaniya me ez di heyva hevala berxwedan em jî yek milet em çûn tevlî wê berxwedaniyê bûn. Ê di wir de bi rastî jî wexta em gihane wê dê em def'a dido bûn yeke milet em gihane wê dê teyarê lê xist ew bircil Birc el Ehlam jê re dibêjin, nizanim navek wilo ye dibêjim lê dikin. Tarê lê xist, ez li wê dê yek kevir bûn şezî û hatine min li pişta xwe birîndar bûm. Ez birim mistişfa Hefrîn, ez li wê dê ez dibêjim navê Hefrîn bû. Ez heftîkê di wê mistişfê de mam, piştî wê ne ez derxistim heyva sor ez birim ew mel'ebek ji bo kona danîbûn ji bo milet. Ez li wê dê heftîkê derman û heval xwedî li min derketin bi rastî jî me mirim çavê xwe dît wê dê bi rastî jî bûyerek me bi dît qezîfê dihatin û teyarê lê dixistin eskerî medenî cemîna firq û cuda tune bû lê dixist yanî bêdemîr û bêojdan bû dijminekî zehmet bû bi rastî jî. Xwedê dijminê me re nehêlê. Em ji wir filitîn rastî jî me mirin çavê xwe dît şexsek jê me mirin çavê xwe dît. Ji xwe piştî em vegeriyan yanî gelek bûyerê wilo bi serê me hatine gelek me dîtine yanî hem di aliyê rejîma behs de ji xwe dozdehê adarê belkî tê pîra her kesî. Ez di wir de jî di melebê de jî hazir bûm yanî ez bendava Tişrînê ez hazir bûm. Di bendava Tişrînê jî bi rastî jî gelê me kefenê xwe danî ser distê xwe yanî û bendava Tişrînê bernedan. Bi rehên gelê şoreşgerî ew bû. Yanî bavê Hogir, bavê Teyar, heval Menîca, heval Ekrem yanî ez van hevala yanî bi rastî jî Ez va hevala ez bîr tînim û şexsê wa de jî hemî şehîda jî bavê Botan evan hemî endamê me yê yanî hemû nav kar û xebatê de bûn. Bavê Hogir endamê me yê saziya malbatê şehîda bû, bavê Botan yanî heval Menîca me got, heval Ekrem me got yanî bi rastî jî hevalên pir hêja bûn hemû jî nav kar û xebatê de bûn. Em li wir de jî me cihê xwe girt bendava Tişrînê de û ji xwe em hatin yanî piştî wêna me got behsa dozdehê Adarê jî kir me dozdehê Adarê jî yanî ev bavê Hogir dîsa ez wîna tev dibûn ew jî di melebê yanî ew komkujiya di melebê de bavê Hogir raşte zarokek di nav nigê de şehîd ketibû. Bavê Hogir jî xwedî kedeke bi rûmet bû. Rehma Xwedê li hemî şehîda bê lê bê. Yanî derek nemaye me tiştê dihate xwestin em yanî di nava vê şorişê de kar û xebata me hebû yanî me him aliyê bexîtî nekir yanî him di aliyê nav zarokê zarokê me em nebûne kelem pêşiya wana û heta deqan ha jî yanî me him aliyê eskerî de me xizmet kiriye û him aliyê civakî de jî me xizmet kiriye gor taqet û îmkaniyê xwe û di aliyê zarokê me de jî yanî na di vê şorişê de. 16 keçika min Şingalê şehîd ket, 2013 û birayê min û kurê xweha min şehîd ketin, ez ji te re bêjim 2012 kurê birayê min şehîd ket. Yanî malbateke bi rastî jî yanî me bedelê giranbuha me danî tiştê û lê em ne poşman in. Me ji bo xwe kiriye, em nakine minet ji bo ti kesî. Me ji bo welatê xwe kir, me ji bo welatparêziya xwe kir, me ji bo keda xwe kir. Me nigê xwe li keda xwe nexist. Heta deqa niha em jî tê de. Ev bû 15 salê min ez karê saziya malbatê şehîda dikim. Karekî bi rastî jî karekî herî bi rûmet Karê şehîda ye. Yanî ev 15 sal insa ez karekî tewî di wê saziyê de kar û xebatê dikim û ji bo kar û xebata wir jî berî ez werime saziya malbatê şehîda ji xwe kar û xebatê de jî min karê iqlîmê Cizîrê hemîkî dikir rêxistina malbatê şehîda. Em tevlî wî karê jî bûn. Dûv re jî piştî konferansê me çêbû. Yeke komîta şopandinê, ez bûm berdevkê wê komîteyê li Qamişo giştî de me malbatê xwe bi rêxistin kirin civakê de, yeke malbatê şehîda. Yanî me komînê malbatê şehîda ava kirin, me rêvebirê taxa ava kirin. Ez ji bo min karî niha hezar malbatê me di Qamişo de ye. Ji bo em xwe bigihînin hemî malbatê şehîda di rêya wa komîne re û rêvebirê taxa re. Yanî kar û xebata me ye di nav malbatê şehîda de jî. Ji xwe ev bû bêhtir em karibin em xwe bigihîn hemî malbatê şehîde. Ji xwe saziya me got saziya herî bi rûmet saziya malbatê şehîde ye. Kar û xebata me jî ji bo em pêşwaziya şehîdê xwe bikin, merasîmê şehîdê xwe, konê şehîd yê sersaxiyê em pê dirabin, em karibin yanî hinekî nexweşiya wê malbatê em behr vekin, em hinekî sivik bikin, gor xizmetê em karibin Xwe bigihîne hemî malbatê şehîda, karê saziya malbatê şehîda ev bû. Ez jî yek komîta şopandinê komînê malbatê şehîda di Qamişo de 22 komîne me ava kirin. Heta ji ji Girbawî wan pê de hatin. Her taxekê de belkî sê komîne û çar komîne, her 20 mal seh mal me kir du berdevkê wan e, yeka komîne malbatê şehîda û rêvebirekê taxê me se mînak taxa Enteriyê rêvebirek Me danî ji bo em karin rêya xwe de em xwe bikîn hemî malbatê şehîda. Gor taqet û imkaniya xwe yanî tiştê ke me karîbû bikin ji bo xizmeta va şehîda em karin xwedî şehîdê xwe derkevin, doza va şehîdê xwe, xewn û xiyalê şehîdê xwe em bikemilîn dawî de me berê soz dabû him rêberê xwe me soz dabû şehîdê xwe em gava paş de navêjin, îrada me newê şikandin em ê tekoşîn û berxwedaniya xwe berdewam bikin lê heta roja îro jî hîna gef Li ser me hene yanî heta roja îro jî gefê li ser me hene, heta niha jî êrîş ser me hene, heta niha jî lê divê ew îrade newê şikandin, divê em berxwe bidin. Rast e komplo serê gelê me hate kirin, bedelê giran buha me danîn, lê dîsa jî em gava paş de navêjin, em ê berxwedan û tekoşîna xwe berdewam bikin, destkeftiyê şehîdê xwe em ê biparêzin. Bedêl çi dibe bela bibe, yanî niha îro rast e berê tebqa û reqa û nizamana Niha em di Rojavayê Kurdistanê de ne. Di Rojavayê Kurdistanê de gerek bêhtir em hevgirtina me çêbe. Taybet ez vê bangê jî dikim hemû hizabê me yê Kurdî. Yanî hevgirtinek em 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 xwedî li welatparêziya xwe derkevin. Şexsiyet dêne terefekî lê ji bona keda hatî danîn keda 15,000 şehîd 25,000 birîndar gerek em xwedî lê derkevin. Însanê xwedî ojdan bê xwedî demîr bê. Gerek destkeftiyê van şehîda were parastin. Yanî ehzabê me yê kurdî bi rastî jî her yanî belkî sêh 40 hizb niha ye. Herekê carna jî erebokek di wadar nakirê. Ya xwedîderketin çi ye? Xwedîderketin rûmeta xwe, zimanê xwe, çanda xwe, her tiştê xwe yekîtî niha dijmin dibê çi hemî xwe dikin yek ji bo me tune bikin. Ev qad pîlanê qirêj û komployê çêbûn Çilo dîlgirtina Rêbertî ya jî komplo bû, ev komploya duemîn e li serê Rojava de hate kirin yanî bi rastî ev e. Yanî komplok bû. Dewletên dewleta hemî ke xwe kirin yek yanî coğrafiyên dixwestin vê dê tune bikin yanî Kurd nemêne. Lê dîsa jî berxwedaniya şervanê me kede hate danîn. Gelê me jî em ji bîr nekin her çar parça de û taybet Ewropa de her derî de gel ser piya bû, xwedî derketina Rojava de ti car em ji bîr nakin. Em rêz û silafê xwe ji war dişiyênin ji wê berxwedaniya wa re. Lê divê ew berxwedanî divê berdewam bê. Divê gav newne paş de avêtin. Îro em dibînin kona dideynin, kona dideynin ji bona me tune bikin. Yanî çi kîjan çandê de hev heye, kîjan dinyayê de heye, dewletek heye qaşo îro demcek heye, lê îro em dibînin zimanê me qebûl nakin, çanda me qebûl nakin, hebûna me qebûl nakin. Gerek em bang her kesê Kurdê xwe dikin hevgirtineke em xwe em hevdû negirin. Taybet her çar parça banga min ev a, kongreke netewî were avakirin ji bo xwedîderketin her sê parçê Kurdistanê de. Xwedî destkeftiya were kirin. Dijminê me rehm û şefeqet tune ye. Û ew ji wa xayîne re jî dibêjim ew xayînê xwe difiroşin. Xwe difiroşin heta kengî yanî. Hinekî li xwe jî vegere. Yaw tu Kurd î, tu Kurd î. Zimanê xwe xwedî lê derkeve, çanda xwe xwedî lê derkeve. Bawer bike tu rast e tu ji bo dijmin hat tu kar dikê, dijmin zanê tu çi yê te bisefênê. Wexta tu kîrî welatê xwe newê tu kîrî dijmin jî nayê. Lê hinekî ez bang dikim xwedî li welatparêziya xwe derkeve, kurdîbûna xwe derkeve. Me bedelê giranbuha di me danî, me teab dît, me rezîlî dît. Lê dîsa jî em gihane vê merhaleha divê em berxwe bidin û em ê tekoşîna xwe jî berdewam bikin û destkeftiyê şehîdê xwe jî em ê biparêzin. Lê welatparêzî çi ye? Welatparêzî bide, kede. Ne welatparêzî ziman e, ez xwe bidime pêş û ez zarokê xwe bidim piş xwe, ev ne welatparêzî ye. Welatparêzî divê temenê, temen heye temen. Temenê wê jî giranbuha ye. Em çiqa bêjin ji bo, yanî bi rastî jî vê keda me kiriye em bêjin ji bo şehîde ne qasî nuqtek xwîna şehîdê xwe ser vê axê de kirî. Ev qat taba me dîtî û keda me dîtî ne qasî nuqtek ji behrê xwîna şehîdekî me ye. Dîsa jî careke dî ez şexsê hemî şehîdên ku canê xwe ji bo me dan û em keramet û namûs û şerefa me parastin, ez hemî şehîdê Tevgera Azadiyê, hemî şehîdê Şoreşa Rojava ez hemî bîr tînim û hemî şehîdê Kurd û Kurdistanê ez bîr tînim û bejna xwe li ber hemî şehîda ditewînim. Û em sozê xwe bi şehîdê xwe re nû dikin, em ê tekoşîn û berxwedaniya xwe em ê berdewam bikin, em gava paş de navêjin, îrade nayê şikandin, heke di vê rêya rûmetê de şehîdê me tê de çûyî, canê me jî herê, em ê ne poşman bin.